Ali Kayar eva nezi 10 sale li derê başûrê Kurdistan dimîne berê serokê hezbe me bû û BDP bû wê demê navewiya û nêzî 2 sala serokê Sêrtê li wê derê hezba siyasî kir dûra serwêya ceza girt û bi rêya qaçaxî hatiye lêre eva nêzî 10 sale li vê derê li herêmê jiyan dike. Demek ki hewlêrê jiyan kir ve salekî bêtirê jî li Süleymaniye jiyan dike li wê derê kompanya şirketê kar dike û saet heftê 15 vê manga hefta çûye ser karê xwe şixul ew kesek wiya biriye wê derê ew texsî jî diyar e reqemî wî jî diyar e dibe me berdanî wê derê û dûra hinekî jê ra nexrate û tişt lazim dibin ser wiya ji wê derê derdikeve çe wan tiştek jê re ew pêwîstiyek heyî ji bo kar şixulek înşaata da dişxule wê wan tişta jî dikire dişîne û ji asayişa erbetê derbas dibe ew jî qamera da ew lê mêze bikin yê diyar bibe derbasî wê derê dibe û wan xiradek dikire ew na diçin şîrketê dûra dema ew naçe ew xebatkarek wê derê hevreyê wiya jê re telefon dikin telefona wê qapat dertek û wê demê şûn da me tu agahî jê negirtiye. Asayişê re me dema got Doktor Xusrev Bixwe bersivê me da got heta niha me tu encamekî em pê negîştine. Tiştek destê me da tu yani me xwe negirtiye mîna asayîş alaqî me pênîne û derbî wê jî me tiştekî agahîkî me negirtiye. Me ji vê xwestekî kir ji bo yekî carek dinê ser rêya kamera lêkolîn bikin ev asayişê erbet derbas biye saet heft nîv wê şûn da her der kamera ne bê xasın em dibên dikarin ser rêya kamera teknîk lêkolîn bikin û ev kes li ku derê derxin ortê û eva îro 15 roj e 15 vê mangê hatiye girtin îro 15 roj e heta nî niha nîne